Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Em li ser zulmê disekinin. Ew ka me vega li ser zulm zulmê ye. Êdî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanî gunhê zulmê û te'da yanî gunhê zulmê çiqas mezin e, zerara wê ji dunya û axireta insan re çiqas e, em ser wê disekinin. En Ebî Îdrîs el-Xewlanî en Ebî Zerr ji Ebî Îdrîsê Xewlanî hatiye rîwayetkirin, wî jî ji Eba Zerr rîwayet kiriye. Enin Nebî sallallahu aleyhi ve sellem wî jî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rîwayet kiriye. Enillahi tebarek ve teala pêxemberê me jî ji Xweda Celle Celaluhu rîwayet kiriye. Yanî ev hedîsa em dibêjin hedîsa qudsî ye. Qale Xwedê Teala Celle Celaluhu wiha gotiye ya îbadî ey îbadê min înnî qed herremtu zulme ala nefsî min zulm li xwe heram kiriye. Ez ti car zulmê li kesî nakim. Ve cealtuhu muherremen beynekum Min di nav we de jî zulm heram kiriye ku hûn jî zulmê li hevdû bikin min viya heram kiriye, min viya men'i kiriye. Fela tezalemû, zulmê li hevdû nekin, heqê hevdû nexwin, bêheqiyê di heqê hevdû de nekin. Ya îbadî, ey îbadê min, înnekumul-lezîne tuxtiûne bil-leylî wen-nehar, hûn şev û ro guneha dikin, hûn xeta dikin, tiştê şaş dikin. Ve ene exfiruz-zunûbe, ê guneha efû dikim ez im. Ê ku xetaya, guneha ê ku efû dike ez im. Ji min pê ve kesî efû bike tine. Lewra ortaxê û şirîkê xwe yê Teala haşa tine ne. Û wekî dî jî însanê dî jî yan yekî efû kin çi qîmeta wê ye. Piştî Xwedê efû neke hema ya însanekî yek rabe bêm filan kes efû kir ma çi qîmeta wê heye eger Xwedê Teala efû neke. Wela ubalî ez Yanî li tiştekî yanî ez yanî guneha efû dikim e nabêjim filan tişt halo ye ya halo ye. Ez tişkî nanêrim. Festagfirûnî taleba efûkirina gunehê xwe ji min bikin. Yanî we xeta dikin, hûn daîm xetaya dikin. Ama taleba efûkirina gunehê xwe ji min bikin, îstîxfar bikin carê ji gunehê xwe. Ha wî çaxî exfîrû lekum ya wî çaxî ez ê we bixefirînim. Hûn taleba efûkirina gunehê xwe ji me bikin ez ê we efû kim. Hûn îstîxfar bikin ez ê gunehê we bixefirînim. Xefirandin bi mana setir jî tê ku yanî ez ê gunehê we veşêrim min nahelim kes pê bihese. Ez ê li we veşêrim. Û bi mana efûkirin û paqijkirin jî tê. Yanî ez ê gunehê we paqij bikim ji binî ji defterê emelê we ez ê sîl kim, ez ê paqij kim. Û bi mana yanî efû kin, efûkirin jî tê ku yanî ez we ceza nakim. Bi sebeb wî gunehî ez we ceza nakim. Ya îbadî ey îbadê min kullukum cai'un illa men at'amtuhu. Hûn tev ku ez xwarinê nedime we, hûn tev birçî hûn ê birçî bimînin. Eger xwarinê nedime we, hûn ê xwarinê ji ku bînin, hûn ê birçî bimînin. Festat'imûnî xwarinê ji min bixwazin, ut'imkum ez ê xwarinê bidime we. Yanî dilê we çû çi? Bixwazin belkî hemin di wê deqê de ji jor ve belkî ji we re neyê, ama mutlaqa Xwedê ji we re esbabine hazir dike ku hûn digihîjine wê metleba xwe wî tiştê hûn dixwazin. Me tevet heyata xwe de ev tişt me dua kirine, Xwedê Teala daye me. Yanî kî jî dua kiribe Xwedê Teala mutlaqa ger heyata xwe di çavê xwe re derbas ke, gelek tiştê ku hêvî nedikir ku bigihîjiyê de û dua kiriye, belkî wexta dua kiriye jî belkî zan nekiriye ew dua qebûl jî bibe, ama piştre nihêrtiye wa gihîştiye wî tiştî, Xwedê Teala ew tişt bi destê wî ve aniye. Ji ber ku ev dinya me cî îmtîhanê ye, heme bi carekî wilo ji jor ve, bi carekî wilo ew tiştê meriv dixwaze nakeve destê meriv. Lê di nav zeman de Xwedê Teala esbab û ew ka jê re hazir dike, wî tiştî dike yanî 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 ew ke ke wisa çê dike ku ew tişt bi destê meriv ve tê ve destê meriv digihîjiyê. Ya îbadî ey îbadêm kullukum arin hûn tev tazî ne. Îlla men kesewtuhu. Ji xeyrî ê ku min cil li wa kirine. Yanî wexta ez cila li we nekim, cila nedime we, kesî cila bide we tine hûn ê tazî bimînin. Yanî eger Xwedê Teala yanî cila nede me. Yanî Xwedê pembû şîn neke, em ê cilê ku ji pembû em ê ji ku bînin? Eger Xwedê Teala heywana nexuliqandibana, ew cilê ku ji hiriyê ne û ji çerm in merivê ji ku anîbana? Yanî ev tiştê ku cil jê çêdibin tev bi Xwedê dixuliqîne. Yanî ji teref Xwedê ve têne çêkirinê, têne îcad îcadkirinê. Ji ber vê nakê yanî eger hûn hij mesela hûn bixwazin cilê we hebin, cilê we nû bin, cilê we hûn ji Xwedê bixwazin. Xwedê dibê berê xwe bidine min ji min bixwazin. Ji wekî dî ji însanê der û dorê xwe vir de wir de hûn bixwazin hûn ê hem bikevine zilletê hem gava teqdîr nekim ew û nagihîjine wê hedefa xwe. Ama hûn ji me bixwazin wexta ez bidime we kes nikare biba mane. Êdî dibê bixwazin ez ê bidime we. Em jî bixwazin. İşte yani Xweda dibê festeksûnî talaba cila ji min bikin eksukum ez ê cila li we kim. Ya ibadî ey ibadê min lew enne ewwelekum ve axirakum eger ewwilê we insanê ewwil wexta zemanê Hezretî Adem axirê we evê ku artıq nêzî qiyamet rabe insanê wî çaxî ve insekum ve cinnekum insanê we yanî temamê insana û temamê cinna Te dî ev xîtab bi cinna re ye jî. Çunku cin jî weke me mukellef in, cin jî weke me kafir û misilmanê wa hene. Cin jî weke me hinek mesele baweriyê bi Resûla sallallahu aleyhi ve sellem anîne, hinek bûne kafir neanîne. Ji ber vê însan û cin di vê erda hanê de ê mukellef ew in ji lewma Xwedê Teala dibê însan û cin tev eger bixwazin ve insan ve cinnekum kanu ala etqa qelbi abdin minkum li ser qelbê en mutteqiyê we. Yanî di nav we de mutteqî yanî yanî mutteqînê we ê zêde mutteqî ê zêde ji Xwedê tirs ê zêde ku ji heramê Xwedê muhafaza dike û îbadetê Xwedê Teala bi heqê wî dike. Ev însanê ku zêde zêde wiha dîqatî yanî dîqatî ewamirê Xwedê dike di heyata xwe de tîne cî û xwe ji bêemriyê Xwedê ji herama ji xwe tiştê Xwedê Teala men'i kirî xwe jê muhafaza dike. Temamê ins û cinna wilo bin. Yanî temamê ins û cinna weke meselen bêjin Hezretê Ebû Bekir bin. Te wisa salih bin, mutteqî bin, ji Xwedê tirs tirs bin, fedakar bin filan wî şeklî bin. Lem yezid zalike fî mulkî şey'in ev ya tiştekî li mulkiyeta min zêde nake. Yani wê ew îbadetê we, ew teqwa we, ew a xwe ji herama hûn xwe muhafaza bikin tiştekî li mulkiyeta min zêde nake. Welew kanu ala efcerî qelbî reculin eger tev li ser qelbê en insanê neqenc bin. Yani tev wek Ebû Cehil bin. و yaxud Ebu Leheb bin tev wilo xerab bin neqenc bin lem yenqud zalike min mulkî şey'a ev jî tiştekî ji mulkiyeta min ji selteneta min kêm kêm nake. Welew ictemeu fî seîdin wahidin eger tev li cîkî bicivin feseelûnî û ji min bixwazin Her kes li gorî dilê xwe ji min bixwaze. Fe'teytu kulle insan minhum ma se'ele. Kî çi xwestibe ez bidimê de. Lem yenqus zalike min milkî şey'a. Tiştek ji milkiyeta min kêm nake. İlla kema yenqusul behru en yughmese fîhil mixyetu gamseten wahide. Ancak bi qasî ku yekî takî Bêxe behrê û wexta wî tayî ji behrê derxe, ew şilatiya ku bi wî tayî ve girtiye, çiqa ji behrê kêm dike, ancax bi wî şeklî ji mulkiyeta min kêm bike. Ya îbadî, ey îbadê min, înnema hiye e'malukum ec'eluha aleykum. Ez emelê we li ser we dinivîsînim û di defterê emelê we de muhafaza dikim. Yanî di defterê emelê we de ji xeyrî tiştê we kirî e tişkî dî nanivîsim. Xêr be guneh be. Hûn çi dikin e deftera emelê we de wî dinivîsînim. Tişkî zêdetir e li ser we nanivîsînim. We ya xwe ji emelê wê salih ez kêm kêm li ser we nanivîsînim. İnnemâ hiye a'malukum ec'aluha aleykum femen wecede xeyren felyehmidillah. Kesê tê de xêrê bibîne defterê emelê xwe de xêrê bibîne bira şukurê Xwedê bike hemdê Xwedê Teala bike. Çünkü Xwedê Teala tewfîqa wî daye îmkan danê ew danê de ku ew tişt kiriye. Ve men wecede geyre zalike kesê ku ji xeyrî xêrê tiştê guneha bibîne şerrê bibîne. Fela yelûmu illa nefsehu bira lomê li nefsa xwe bike çunku wî kiriye me tiştê kirî min nivîsandiye. İdî yanî yanî lewra Xwedê Teala Celle Celaluhu di guneha de yanî Xwedê Teala heta ya insanekî te dî ku xwe zêde asê neke zêde bê emriya Xwedê Teala neke Xwedê Teala gunehê piçûk û vir de û wir de Xwedê Teala ekser efû dike. Ve gelek tişta jî Xwedê bi destê însan ve nayîne. Yanî niyet jî kiriye, dixwaze bike jî Xwedê Teala gelek alîkarî pê re dike, naxwaze wî gunî bike, wî jê muhafaza dike, bi destî ve nayîne. Ama di nuqta xêra de ekser Xwedê alîkariya insana dike. Alîkariya wî dike ku xêrî wî zêde bin lewra Xwedê Teala talib e, dixwaze me bêxe cenneta xwe, naxwaze me hene cehennemê. Ji ber vê nakê wexta meriv defterê emelê xwe de xêr dîtibin meriv zanibe ji alîkariya Xwedê ye. Wexta ku meriv şer û guneha bîne meriv zanibe ji înada meriv e. Lewra Xwedê Teala gelek tişta nenivîsandiye, efû kiriye, filan kiriye, bêvan kiriye, gelek tişt destê meriv ve jî neaniye ama îlle meriv îrada xwe di xerabiyê de îstimal kiriye, xwe li xerabiyê qewmandiye. Bû şeklê ha a Xwedê Teala dibe madem te îlle cehennemê dixwazî a ji te cehennema te kê. Bû şeklê ji ber wê wexta ku şer di defterê emelê meriv de hebe ew ji meriv e. Ama xêr hebe gelek jê ji lutfa Xwedê ji alîkariya Xwedê ji bo wê meriv hemdê Xwedê bike li ser wan qenciya û xêrê ku di defterê emelê meriv de ama ya guneha meriv lomê li nefsa xwe bike meriv xwe li înadê asê kiriye û meriv xwe ew kiriye înad kiriye ku meriv ketiye guneha de û Xwedê Teala jî tiştê meriv kirî li ser meriv nivîsandiye. Kane Ebu İdris îza hedese bi hadel hadîsî cese ala rukbeteyhî. Dibê Ebu İdris wexta ev hedîsa hanê dixwend li ser çokê xwe dirûnişt û wilo li ser çok ev hedîsa hanê digot. Babu kefaretul merîdî. Mewzûa mijara kefareta merîda ê nexweşa. Yanî nexweşî yanî nexweşî ka dibe sebebê kefara me ji gunehê meriv re dibe kefare ya nabe kefare. Yanî bi sebeb nexweşiya Xwedê gunehê meriv efû dike ya nake. An Ebî Seîd el-Xudrî ji Eba Seîdê Xwedê hatiye rîwayet kirin û Ebî Hureyre ji Eba Hureyre radîbûna Xwedê li wa be. An Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rîwayet kiriye qale ma yusîbul muslime min nesebin wela wesebin wela hemmin wela hezenin wela ezen wela gammin hatta şevketu yuşakuha illa kefferallahu biha min xetayahu. İnsanekî ku yanî bitabe dibe îşkî xêrê de filan de bitabe ew taba wî dibe sebebê ku Xwedê bi wê tabê gunhî wî efû dike. Gelek gunhî wî bi wê tabê efû dike. Wela wesabin wexut wesab mesele wesab yanî nexweşî welo nexweşiyê ku tên serê insana êş nexweşî mesele ev ya ew jî dibe sebebê efûkirina gelek gunhê insan. Wela hem min weya xwe te jî hem yanî tedî însan mehzûn tedî derd û xemê însan çê dibin. Ê ku yanî derd û xemê wî çê bin xwedê bi wî jî gelek gunhê însan efû dike. Carna tedî wilo tangayiyek hat qelbê meriv, wilo dilê meriv êşiya, carna wilo meriv kete mehzûn dibe meriv. Meriv yanî dibê kav ji ku hat, ka çima ev çêbû. Wî şeklê hanê Xwedê Teala derd na carna dem meriv wê dike efûkirina dibe bi sebebê efûkirina gunhê meriv wê gelek gunhê meriv efû dike. Wela hezenin mehzûniyet cana insan bi tişna mehzûn dibe. Wela eve ya ji gelek tişta eziyetê dibîne, hinek eziyetên serê insan, insan eziyetê dibîne. Wela xemin insan cana xemgîn dibe. Heta şewket yuşakwa, heta ku striyekî bikeve vücuda insan de, striyek bikeve vücuda insan ki çiqas tişkî biçûk e yanî illa keferallahu biha min xata. Mutlaka Xwedê Teala bi va tiştê ha gunhê insana efû dike. Yanî meriv gava ku musîbetên, belanên, mehzûniyetên, nexweşînên hatin serê meriv, te'bên, eziyetên, belan, musîbet hat serê meriv, meriv xwe gunehkar neke. Meriv ya Rabbî ma ev çi bû te anî serê min, ma min çi kiribû, ma nizam çi bû filan meriv xwe wilo gunehkar neke. Lewra Xwedê Teala. Bi sebeb wan gunhê meriv efû dike. Wara meriv xita meriv xwe gunehkar neke, meriv bê sabr nebe. Xwedê Teala gelek bi wa tişta gunhê meriv efû dike. Ji ber vê xêra meriv meriv de ye. Car heye meriv Xwedê ji bîr dike, Xwedê xwe dixe bîra meriv de. İnsan wexta di ni'met û xweşiya de Xwedê ji bîr dike. İnsan gelek cara heq û hiqûqê tişta nayne cî dikeve guneha de. Ê Xwedê Teala jî hij meriv dike dixwaze cezayê wê li dinyayê bi tiştine musîbetine wiha piçûk bide meriv ku meriv li axretê nekeve ezabê Xwedê de. Ji ber vê nake meriv wexta Xwedê musîbetin tiştin wiha eziyetin dane meriv, meriv şukr û hemdê Xwedê bike meriv zanibe Xwedê hij meriv kiriye ew musîbet aniye serê meriv. Lewra ekser gunhê misilmana Xwedê Teala musîbet û bela li dinyayê cezayê wan li dinyayê bû lo bi eziyetine piçûk dida wan derbas dike. Wexta çine axiretê nakevin ezabê Xwedê çine cenneta Xwedê Xwedê Teala. Ama ê kafir Ji ber ku sûcê wa giran e, gunhê wa qebahetê wan giran e, ji ber wê te dî cennet jî Xwedê Teala li kafira heram kiriye, insanê kafir naçine cennetê. Ji ber wê nakê Xwedê Teala ekser yanî mukafatet yanî te dî li dunyayê insan ki çiqa kafir jî becana qenciyê wî jî çêdibin. Ha cez mukafata wan qenciyê wî li dunyayê Xwedê dida wan. Yani insan çiqa xerab jî be hinek ca nax da emelê wî de hinek tiştê qenc jî hene. Ha mukafata wan qenciyê wî Xwedê li dunyayê didiye gava çi axretê ji xwe mukafata xwe li dunyayê standiye cezayê wan gunuh û kufra xwe Xwedê Teala wî dixe cehennemê de wî naxe cennetê de. Êdî ebedî di cehennemê de dimîne. Ama insanê Musulman Ji ber ku Xwedê Teala ji we hez dike, yanî însan çiqa qenc jî be, salih jî be, cana xeta ji însan çê dibin. Ha cezayê wan xetaya Xwedê Teala ekser li dinyayê dida wan, li axiretê Xwedê Teala ji xwe li dinyayê cezayê xwe kişandiye, Xwedê Teala wî li axiretê wî naxe cehennemê, wî dixe cenneta xwe. Ev ya henê vî şek şeklî çunku kufir cînayetka mezin e, Xwedê Teala cehennem yanî cennet li kafira heram kiriye vî şeklê hanekê lewra ev ayetek di Quranê de ye te dît bê femen ya'mel mithqala zerretin xeyre yere kesê misqal zerrekî xêrek kiribe wê mukafata wê xêra xwe bibîne ve men ya'mel mithqala zerretin şerre yere kesê misqal zerrekî guneh kiribe şerre kiribe wê cezayê wî bibîne. A îdî bi sebeb vê yekî kafir be çiqa kafir jî be gava qencîkî bike Xwedê wê qenciya wî mutlaqa mukafata wî didiyê. Ê misilman jî gava ku gunehekî bike Xwedê Teala cezayê wî jî didiyê de. Îdî ji ber ku te dî ê kafir cennet li wa heram e Xwedê Teala ew tiştê kafir dikin qenciyê wan Xwedê li dinyayê mukafata wan dida wan. Ji lewma em nêrin pirrê kafira vêga di kêf û zewqê de ne. Ama insanê Müslüman ew jî guneh ji wa çêdibin çiqa xêrê wa zêd zêde jî bin cana guneh jî ji wa çêdibin ha ew jî li dinyayê Xwedê cezayê wan li dinyayê dide wan ji lewma em nêrin ekser Müslüman di musîbet û bela û ew ka de ne halê wa perîşan e ev ya wan gunih û xetayê ku dikin li dinyayê Xwedê cezayê wan dide wan ji bo ku li axiretê nekevine ezabê Xwedê de hene cennetê Ew jî bû şeklê hanê ekser sebebê ku misilman vêga di musîbet û bela de ne, kafir di nîmet û zewq û kêfê de ne, ekser ji bo vê ye. An Ebî Hureyre ji Eba Hureyre hatiye rîwayet kirin an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê radibûne xwe lê ki wî jî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rîwayet kiriye Qale la yezalul bela'u bil mu'mini vel mu'mineti fi cesedi ve ehli ve malihi. İnsanê misilman ha zilam be ha pîrek be hillet nêrî di wücuda wî de ya di aîla wî de, malbata wî de ya xwe jî de mesela malê wî de Xwedê Teala yanî cana bela yanî tiştê ku dibe sebê îmtîhanê Xwedê Teala tîne pêşiya wî. Wî pê îmtîhan dike. Yanî cana wî wücûda wî nexweşî na filana derd na musîbet na dide wücûda wî. Cana jî mesela ehlî wî musîbet bela Xwedê Teala di aîla wî de ehlî zarokê wî pîrekayî de. Weya xwe tijî cana xwe tala di malê wî de musîbet bela tîne serê wî. Ha ev ya hanê heta yulqa Allah azze ve celle ve ma aleyhi xatîe. Ama va tiştê ku Xwedê tîne serê wî ev ya tev dibine jê re sebebê kefareta gunhê wî. Yani ger sabir bike xwe gunehkar neke talaba yani ew ka xwe ji Xwedê Teala bike şikrê Xwedê Teala bike talaba mukafata xwe ji Xwedê Teala bike ev ya dibe sebebê. Efûkirina gunhê wî, xetayê wî bi şeklekî wisa tê heta tê ku wexta dimire dikije huzûra Xwedê Teala dinêre ku ti guneh li serê nemaye bê ew ku bê sual cewab Xwedê Teala wî dişîne cennetê. Êdî vî şeklê yanî bela musîbet lehiya me de ne, dibe sebê îqazê, dibin sebê ku meriv şiyar dibe ji xefleta xwe, dibe sebê Xwedê dikeve bîra meriv û dibe sebê ku Xwedê gunhê meriv pê efû dike û vî şeklê hene yanî bi qasî ku musîbet û bela di feyda meriv de ne di lehiya meriv de ne, ewqa qeder mukafat û ni'met ne di lehiya meriv de ne. Lewra gelek ni'met û mukafat Gelek ni'met meriv ji Xwedê dûr dikin, Xwedê bi meriv dine ji bîr kirin, ema ekser musîbet û bela Xwedê tîne bîra meriv, meriv nêzî Xwedê dikin, meriv ber bi Xwedê dibin, dibe sebebê ku insan ji xefleta xwe, ji gunhê xwe poşman dibe. Ê bi wî şeklê hanê ku gunih û xetayê wî efû dibin. Êdî ev dinya hanê ji xwe du roj in, lê nehêjaye, meriv vê dinya çiqas jî di eziyetê û ewkê de be jî, rojkê yê biqede. Lewra dinya tedî jê re fani fanî ye, jê re qedandin heye. Ama axiret baqî ye, jê re qedandin tine ye. Ji ber wê nakê li axiretê ku meriv bikeve ezab de, ezabê axiretê pir dirêj e. Ama bela û musîbetê dinyayê, eziyetê dinyayê kurt in. Yanî keyf insan di musîbetkî de bimîne en fazla em bêjin 100 sal bimîne. Ê 100 sal ama ê mesela axiretê ku meriv rojkî bikeve cehennemê Xwedê cezayê rojkî bide meriv rojkî rojeke axiretê bi 1000 salê dinyayê ye. Ji ber vê ev ya ku li dinyayê Xwedê ceza bide meriv ji meriv re ni'met e lê belê gelek ni'metê dinyayê hene ji dibe ceza Meriv ji Xwedê xafil dikin. Ji bo wê em bi eziyeta pirtir şikurê Xwedê bikin ji ni'meta. Hasilî vî şeklê hanêkê tam li vê dê bernama me qediya Xwedê Teala selametiyê bide me û Xwedê Teala me tev de di her kul û halî de meriv wiha bêje Elhamdulillah ala kullî hal sîwel kufrî we delal ya Rebî li ser her halî li ser tengiyê te li ser fireyê te ya Rebî şukur ji te re hemd ji te re be ji xeyrî kufr û dalaletê ya Rebî hema me nexe kufr û dalaletê wekî dî em bi her tiştê te razî ne. Û li vir ew ka me qediya. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Tev de emanetê Xwedê bin heta bernameke nû.